Hawar, niha em di navenda Bişkekê de ne. Kak Şêx Remezan jî li gel min e. Eger bala we dikişîne li pişt me rêzekê ala, ala hene. Alayên welatên dereke li wê derê alayên 45 welatin hatine daliqandin ku pêwendiyê Qirgizistanê yên dîplomatîk bi wan re heye û eger dibînin vê gavê ba tine al pel nade lê ala Kurdistanê jî di nav van 45 dewletên alayê 45 dewletên de hatine daliqandin. Ez dixwazim Şêx behsa daliqandina vê alayê me jî bike. Şêx çawa bû ku di nava van 45 dewletên de alaya Kurdistanê jî heye? Kurt eger tu bêjî. 2004 salê de ala Kurdistanê resmî bi îmza protokola orta dewleta Qirgizistanê û Herêma Kurdistanê hatiye îmzekirin, al hatiye bilindkirin. Me Newroz derbas kir, me kongrê derbas kir. Kek Şifa Berzanî gere bibiya mêvanê me. Bin vê alê de me em dixwazin gelek karê baş dîplomasiya gel ava bikin. Mixabin pirsê teknîkî hebûn nehatin. Lê ez barim pirsa vîze hebû. Pirsa pirsa vîze hebû. Ez barim nava van meh du meh sê meha de em ê van mesela hel kin kek Şifay bê bê mêvanê me de gelê Kurd Kurdê Qirgizistanê jî hemû hêviya kek Şifa bûn digot neviyê Mele Mistefa Berzanî Nemir yê bê nav Kurdê Qirgizistanê. Ez spasiya dixwazim bêjim Revanda Kurdistanê ji bo alîkariya me, ji bo tevgirêdana me bimîn xweşiyê de. Spas dikim gelek memnûn. Belê hewar Kurdên Qirgizistanê hemû surginkirî ne. Salên 1944 û 37 ji Qafqasyê hatine sirgûnkirin û heta heta vê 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 gavê jî piraniya wan ku hatine surgûnkirin li vê derê ne. Yek ji pirsgirêkan wan ku di raporte de hatibû ziman ev tezmînat e ku dewlet pêwîst e bide Kurdan. Ev pirs hêjta nehatiye çareserkirin û doh komîteyeke hat avakirin ku ev ê pirsê çareser bikirin. An ku ev kesên ku hatibûn surgûnkirin neviyên wan ên ku heta sala 1956 a li vir ji dayik bûne, pêwîst e ev jî ji dewletê tezmînate werbigirin. Ev pirs jî di rojevê de ye, dibe ku mehên pêş de ev pirs jî dê bê çareserkirin. Vedigerin studyoyê Hewar Xan. Bo te, bo mêvanê te jî Kamês, bêguman em li benda hîna berhemê ditirin ku çend roj in tu li Bêşkêk li paytexta Kirgizistanê tu li gel me bûyî. Spas bo te.